Destpêkê de silav û rêz ji we re. Ez Ebîr Hesaf, Hevseroka Akademiya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê me. Bi rastî di derbarî akademiyê de, akademî îro sala sêyemîn ji akademiyê re bi kar û barê xwe dest pê kiriye bi rengekî fermî. Îro xwendekarên me sala siya gihiştine. Taban di destpêka xwe de sala yekemîn li bajarê Serêkaniyê dest pê kir. Sala xwe li nexweşxana Roj li Serêkaniyê dest pê kirina wan bû. Sala duyem hatin li aliyê Qamişlo de û li Akademiya Tenduristiyê li bajarê Qamişlo jî kar û barê xwe û xwendina xwe berdewam kirin. Sala sêyemîn îro wek îsal ku em wek îro em tê de niha projeyên neh derketin ew yek ji wan proja jî tevlîbûna zanîngehê bû. Ew wek biryarekî giştî derketibû ku Akademiya Tenduristiyê jî bibe wek beşekî ji beşên Zanîngeha Rojava. Bi rastî îro em dikarin bêjin serî demekê em di guftûgo de ne û kar û xebatên me berdewam in ku em bikaribin hem sîstema her du sîstema cîha em nêzîkî hevdu bikin û em bikaribin jî bi rengekî yan jî bi şêwazekî em derkevin ku her du aliya jî dagire. Van sîstema xwe yê destpêkê di Akademiya Tenduristiyê girêdayî bû desteyên tenduristiyê bi kar û barê wê radibû. Ji ber ku ev jî wek taban Akademiya Tenduristiyê ne kar û xebatê rojekê bû yan demekê nêz bû, kar û xebatê gelek sala bû. Komkirina gelek em bêjin zanist û rayên giştî yê civakê yê derdorê. Gelek konferansên tenduristiyê jî çêbûne. Di encam bi van gişa de bi vî rengî akademîk hat avakirin. Ev akademî jî xwendin tendirê wêna de nêzî çar sala û şeş mehê tur jî di tendirê wê de hebû. Yanî wek şeş mehê tedrîbê jî di tendirê nexweşxana de û her wiha jî piştî wêna gerek nêzî sê sala jî di nexweşxanê bêjin ê rêveberiya xweser de gerek kar bikin. Vaya bi rengekî wek bêje giştî bû. Ji niha û pê ve em bêjin salê yanî tevlî piştî kar û xebatê tenduristiyê û êdî ji sala bê de wê xwendekar di hundirê wê de bi rengekî neh wê bê xwendin çêbibe nêzî gerek ana sîstema ku hatî danîn li gorî şeş sal xwendine pênc sal materyalên em bêjin tewrîk be û jê pê bir salek jî intura wê nahebe. Bi vî rengî ana haliyê bêje hevkirinek bi vî rengî çêbûye. Taban sîstema xwendekara çawa derbas bibin, bi çi rengî derbas bibin ew jî giştî girêdayê zanîngehê bi giştî yanî ew jî wê tevlî mufadela am bibin û mufadela giştî wê çawa çêbibe bi gorî puanên di bekaloriyat anîne. Îsal heger mesela giştî bekaloriya tên qebûlkirin salê bê de wê bekaloriyê me ê wek bêje ê dibistanê me yê kurdî jî ê herêmî jî xwecihî jî çêbibe. Yanî wê têkevin nav mufadelê de û di hundirê mufadelê de jî ê jî çi biryarên ku li ser zanîngehê tên bikaranîn ew jî êdî bi rengekî de xwendekar wê derbasî vê sîstema zanîngehê bibin.